Pêxemberê me aleyhî selatu weselam yê hate exlaqê we kane leyinen we teyibul kelam axona wê ya ciwan bî. Hîç pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam kesek neşkandiye filan kesok. Eger eger yek dît balga xwe ba heta nowê wî ji netîna. Yan da beştê mam filan kes yan hecî filan kes yan babê filan kes ya Ebu Hureyre yan Ebu filan yan yanî îlla leqebek dû tê xist. Çend caran tu bêjî yekî Ebu Mistefa. Tu bêje Ebu Ehmed, Ebu Bekir, Ebu Hesen, Ebu filan newê bo di newê îne tu yê mezin key tu exlaqekî dexo wextê tu dî bêjî filan kesî doktor filan kes, seyda filan kes, mamosta filan tu qîmetekê dexo bizane tu li gexoyî. Tu navê şexsekî ritmiya wî spî ye, navê wê re'sen bîne, te xwe kêm kir, te xwe siwik kir. Ritmiya me spî nebêje, navê wê nebêje, bêjê hecî filan. Nimla neçû te hecî jî. Hecî yanî ritmiya spî tu tu wê qîmetek man filan kes. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam çu cara navê wê diristî negotiye îlla navekê lê dana yan leqebeka bo çêkere. Pêxemberê Xwedê eleyhî selamî nerm bî. Yê req nebî, yê tund nebî, yê esebî nebî. Xelkî çi lê kiriba? Xelkî çi gotbayê? Tehemil kir. Quran şahidî bo me didet. Ayeta yekê me li bîdata muqedîmeyê xwendewe. Febîma rehmetin minallah. Rehma Xwedê ya Muhammed aleyhisselam rehma Xwedê Çi? Lînte lehum, lîn, lînte lehum. Tu ye xelkî nerm e, hê nerm. Te tu tu bibiye reîs, î nerm be. Te tu tu bibiye qaîdekî nacih, î nerm be. Te tu tu bibiye babekî serkewtû, î nerm be. Te tu tu bibiye mezinê qubîlê, î nerm be. Te tu tu bibiye mezinê binemala xwe, î nerm be. Te tu tu î mezin bi û mezin bi û mezin bi mezin bi, î nerm be. Welaw kunte faddan galîzel qelbî lenfaddu min hewlîk. Ya Muhammed eger tu tûra û tund û esebî bay lenfaddu min hewlîk xelk dormadorê te ne te ne ziwirî te kom nedibî şerq û xerb îmana te netînan. Bes pêxember pêxemberê Xwedê yê nerm bî. Xelkek hat bajê ku bikujî jî şiyan bikuşta we nedikuşt. Çendeha serhatiyê te ye. Çendeha rûdawê teyê hatibû kuştina Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam, Pêxemberê Xwedê we nekiriye ew bête kuştina we. Sehaba şirê xwe wê kêşa, Îmamê Umer hemû gavê şirê wê kêşay bî. Dobêştiya Umer. Ihde ya Umer, ihde ya Umer. Raweste, sebrî bigire ya Umer. Çi nabe tu her şirê bikêşe. Heke me xelk kuşt, xelk nayê te direzê bisulmana da. Çu cara dînê Îslamê û Muhammed pêxember eleyhî selatu weselam xelk ture nekiriye û nekuştiye û eciz nekiriye û xelk kafir nekiriye. Îlla dergeyê xweş kiri, rêka xweş kiri bo xelkî bêne dînê da. Ew yekek yekek ji cewaziya pêxemberê Xwedê ew ye eleyhî selatu weselam kabrayekî meşrûbxwor. Meşrûbxwor bî, meşrûb dixwar ew e. Hem meşrûb xwar, hem meşrûb xwar, hem meşrûb xwar Pêxemberê Xwedê hem nesihet kir, hem nes meşrûb xwar. Ew ro tewbe kir, êwarî hem meşrûb xwar ew e. Sibe tewbe kir, roja paşin hem meşrûb xwar ew e. Sehaba ku da recim kin, da bikujîn. Pêxemberê Xwedê qebîl nekir. Gotê çêdbî sîfeteke û meşrûb xwari li hingû baştir bît. Çêdbî sîfeteke û meşrûb xwari li hingû baştir bît ya Umer. Ya Umer çêbî sîfeteke û li te baştir bît. Wekî xelkek tê tu çît xirabiyê dike ê xerê xwe dina gunaha da nebêje ya dibî tope haşa ya Rebî dî hûl hêne çi dibî sîfeteke can exlaqekî rêk û pêk û însane hebîtin bi heyata xwe tu negehê wê sîfetê tu nizane kanê başî diker daye Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam exlaqê xwe wekir heta ku şerq û xerba hemiya îman Pêxemberê Xwedê îne eleyhî selatu weselam.